Xwişk û birayê Xwedan bawer. Eger tu hizra xwe ed qenciyê di Xwedê de li ser xwe bikey, dê bînî ewan ji kulovanka serî heta binê pêya tu yê vegirtî. Wa in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Yanî eger hîn qenciyê di Xwedê li ser xwe pijmêrin, ji ber gelekiya wan hîn neşên wan pijmêrin. Saxlemiya leşî û tenahiya welatî. Xwarin û cilik, ba û av. Dinya li ber destê te heye û tu pê nahesiyî. Jiyan te heye û tu nizanî. Wa esbeghe aleykum ni'emehu zahireten we batine. Xwedê aşkera û veşartî qenciyê xwe bi ser hewe de berdayne. Du çav te yê heyn. Erzinkek û du lêv, ezmanek û du dest û du pê. Febi eyyi âlâi rabbikuma tukezzîbân. Hîn gelî mirov û ecna ev kîj qenciyê di Xwedayê xwe direwê dikin. Ma xwe ne meseleka bi sanahî ye tu bişêyî li ser pê di xwe biçî û hindek hene pê pê ve nînin. Yan tu bişêyî xwe li ser pê di xwe bigirî û hindek hene pê di wan te birîne. Ma ya kêm e tu bişêyî têr bin vî û gelek hene êşê xewş çavê tu wan revandiye û ku tu zikê xwe tijî zadê xweş bikeyî û ava tezî vexwî û hindek hene êş û nexweşiya li ber devê tu wan tam di zadî û avê nehêlaye yan zad û avê li ber û neşên vexwin ji ber êşê. Hizra xwe ed guhêt xwe de bike, çawa ew ji keratiyê ed parastîne û çavê te çawa ji koratiyê disaxlem in û berê xwe bide çermê xwe çawa ji gurriyatiyê rizgar bûye û sehke eqlê xwe çawa qencî li te hatiye kirin ku ew neçûye û atafa dînatiyê bi ser te de nehatiye. Ma tu çavêt xwe bi tenê dêdeye bi çiyayekê zêrî? Yan te divêtin guhêt xwe bideye bi çiyayê ehlan? Ezmanê xwe bideye bi qesr û qusîrê di bajêrekê ji hemiya cantir. Her du destê xwe dê bi ristkê di lu'lu û yaqûta guhorî, tu di qencî û ni'metê di mezin de yî. Belê tu nizanî. Tu xwe bi xemit êxî û kovandar dibî û te nanê germ û ava tezî û xewa rehet û saxlemî heye. Tu hizra xwe tu wî tiştî de dikeyî yê ji dest te derkeftî û şukra wî tiştî tu nakeyî yê te hey. Tu êciz dibî eger xusaretiyeka parey gehişte te û kilîla keyfxweşiyê û pişk û barê te mezin ji xêr û xweşî û qenciya li nik te hene. Hizra xwe bike û şukrê bike. Wa fî enfusikum efela tubsirûn. Hizra xwe di xwe bi xwe de bike. Et mal û hal û kar û eyal û saxlemî û hevalê di xwe de bike. Hizra xwe et dinyaya dinyayê de heval dûr û berê te hey bike. Ye'rifûne ni'metallahi thumme yunkirûneha. Gelek kesê diheyn eş nezanîn yan kêm bawerî qenciyê di Xwedê dizanin û dibînin, belê haşatiya va qenciya dikin. El bîrînana tiştê borî û têkeliya digel û amadekirina wî tiştî yê borî û çoyî û xemgîniya li ser vî tiştê he, nexweşiyê wî Nexweşiyê borîn ku mirov xwe ser eciz biketin ev e dînatî û bêeqlî ye. Û kuştina îradê û pîçkirina jîna nuke ye. El nik eqildara faêla demê borî ed ête pêçan ne ku veguhastin. Dergehê zîndana ji bîrkirinê bû herûher li ser ête girtin û bi kinifê stîr li girtîxaneya nepîtepêkirinê ed êne girêdan. Vêca çi cara ew dernakevit û wisa dergeh lê ed êne girtin ku êdî ew ronahiyê nebînit. Çunkî ew yê borî û çoyî. Ne xema li ser wî dizivirînit û ne kovan wî durist diket û ne xwe têbirin û têkbirin wê zêndî dikete ve. Çunkî ew tişteke nemaye. Li jêr kabîsê demê borî û sihwaneya tiştê çoyî jîna xwe nebe serî. Nefsa xwe ji reşeka demê borî rizgar bike. Ma te divêtin dubare rîbarî li serekaniyê bizivirînî û rojê vegerîniye wî cihî yê ew jê helatî yan zarokî li zikê deykê û şîrî li guhanî û rondikê li çavî bizivirîniye ve? Têkeliya te di gel tiştê borî û dudiliya te ji ber û sotina te eb agirê wî û xwehavêtina te li ser derazînka wî karesateka bi tirs û sehm e. Xwendina te deftera demê borî de berzekirine bo demê nike û bijalekirina şiyanan e û jê ji bin birine bo gava nike. Xwedayê mezin behsê miletê di borî û karê wan kir, paşî got, Tilke ummetun qed xelet. Ew miletek bûn yê di borîn. Yanî mesele ya bi dîmahî hatî û çoyî û çi mifat hindê danîne kelexê zemanî bête teşrîhkirin û xirxala dîrokê paşpaşkî bête vegerandin. Ew ê li demê borî di zivret, wekî wî ye yê arê hêrayî di hêrte ve yan hîrkê darî hîr dikete ve û ez ji berê Bima en'amte aleyye felen ekûne zehîran lilmucrimîn Ya Rabbî te ni'met li min kirine Artiq ez ê ji mucrima re nebe piştek, ez ê nebime hevalê zalima, ez ê nebe hevalê va qatil û mucrima. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Wî gotî ez hej direwê nakem. Giriftariya me ew e em ji evroya xwe dibêzarîn. Em radibîn xwe bi duhî ve mijî lê dikeyn. Avahiyê xwe yê ciwan em dihêlîn û em diçîn li ser kolk û xirabeya dikeyne girî. Û mirova ecne pêk ve yê bên, eger mirova ecne pêk ve bên da tiştê borî bi zivrîn neve, neşên wê çendê bikin. Çunkî hema ew, ew e tiştê mustehîl. Mirov berê xwe nadene pişt û paşpaşkî nazivirin, çunkî ba bo pêş ve diçit û av berib singî ve diçit û karwan jî berib singî ve didete rê. Vêca boçî mirov dijatiya jînê biketin û xema li ser duhî evroya mirovî bêtam biket?